Hevseroka dem Partiyê Tulay Hatimogullari di derbarê çareserkirina pirsa Kurd de diyar kiriye ku êdî dora dewletê ye gavekê bavêje. Divê CHP jî bi gotina Tulay Hatimogullari bi bernameyeke cidî pêşengiya vê pêvajoyê bike. Hevseroka dem Partiyê Tulay Hatimogullari ji bo medyaya Tirkiyê li ser pêşveçûnên dawî axivî. Hatimogulları dibêje di çareserkirina pirsa Kurd de êdî dora gavavêtinê ya dewletê ye. Divê gavên berbiçav bêne avêtin. Hatimogulları gotiye jî Gava yekemîn rakirina tecrîda li ser Ocalan e ji bo ku karibe bi awayekî tendurist beşdarî proseyê bibe û pêwendiyên wî bi derva re çê bibin. Piştî wê jî divê danîna qeyûman were rawestandin û careke din şaredar biçin ser erka xwe. Li gel vê yekê divê pirsgirêkên li girtîgehan bêne çareserkirin û di derbarê girtiyên siyasî de jî gav bêne avêtin, bi taybetî ji bo girtiyên nexweş divê bi lez hinek tişt bêne kirin. Hatimogulları li ser helwesta CHP ya di derbarê pêvajoyê de jî diyar kiriye ku çareserkirina pirsa Kurd ne pirseke wiha ye ku jaliyê partiyên siyasî ve bo hilbijartinê bê bikaranîn.